He kovan baqî nivîsî, gava tirên çû peron vala ma, cîps hebûn li cihê zaroklê. Ev bêdengî piştî pêkhatina sûc wek bêdengiya di nava dest û kêrê de bû. Herta Muller. Di romana Rêwiya Bilingekî ya Herta Muller de karaktera koçgirî Îrene bêyê ling û bedena xwe ji hev veqetîne. Lingekî xwe li welatê di Romanya hiştiye. Lingê din ew aniye Almanyayê. Ev rastgotina çewgotinê ye helbet. Lewra lingê wî yê esil welatê diye û ji ber pêşnavê koçê sirgûn e. Ji neçarî lingê hebûna xwe li pişt xwe hîştiye. Na, welatê di welatê jê koç kiriye û welatê koçê wir kiriye bi lingê xwe ve girê daye. Da zemanê borî û mirî karîbe bê pasaport bi wê re derbasê Almanyayê bibe. Îrene welatê xwe hildigire û koçê Almanyayê dike. Îrene li banka îstasyonê rûdinê û li trênan temaşe dike. Her trênekê bi kêmanî du welat hilgirtiye. Yek welatê xwe malî, yê din tim welatê dî. Ji her trênekê du welat peya dibin. Li stasyona jiyanê çavên Îrene lê. Di îstasyona çavên Îrene de welatê dî hemû rengên xwe yên şûna şopa dîktatoriyê li eniyê bi xwe re aniye welatê xwe maliyê ew lê. Koçkirina Îrene ne tenê ji ber dîktatoriyê, belbî jî zêdetir ji ber îdealîzekirinê pêk tê. Li gor qiniyeta wê îdealîzekirin pûtperestî ye û Îrene newêre derê baholê xwe veke. Heger derê bahol veke pûtî îdealîst, wê ji bahol derê û zindîbûna qisûrên kabokên wê bixwe. Zarokekî Kurd jî ne li cem ye, da jê re bêje baş e tu ne karaktera Mehmet Uzunî, yan na tu yê jî biba pûteke îdealîzekirî û tê gewdeyê edebiyatê bixwara çînî biçînî. Noş be Herta, ev bîraya Bremen min serxweş nake. Bi qasê çavdîrîn Îrene çima? Pasaporta Îrene wekî ya pûtan ne keskeloma. Îrene ji pêlikên kitêbê dadikeve, sola wê mohrên qetiyayê li ser maseya min dihêle. Dibêjimê rojekê maseya min birize, mohrên sola te wê hilkişin di refika jora kitêbxaneya min de bicih bibin. Îrene bi meqesê ava edebiyata koçê dibire, laşê min bi avê re dirije kulma wê. Tu misheva mina reşî Îrene. Îrene mislixa tilika xwe ya eşhedê vedike, şerbeta qisûran diherikîne ser lêvên min. Lêvê min dibin asêbûna welatekî şopa dîktatoran pê neketî. Îrene zincîra bêrîka singa min vedike, dikeve hundir û pûtên îdealîzekirî ji singa min bar dikin. Dibin koçberên kitêbên refikên binî yên kitêbxaneya min. Da careke din dibin siya tilîkên min de neeciqin. Dîktatorî lehîye Îrene. Te ji cihê te vedqetîne û dibe cihekî dî. Heke tu karîbî bi saxî welatê xwe jî bi xwe re bibî, dîktatorî wê bi tenê bimîne, li bêwelatiya xwe ya bi xwe dagir kirî. Mêrik zikopişto xwe li ser avê dirêj kir. Îrene av jî bi meqesê birî û ew derxist. Mêrik ket kefa destê wê. Îrene kaxiz li hev pêçe û mêrik xist nav kaxizê. Mêrik wekî xwe li ser berfê dirêj kiribe. Êdî ji bo wî pir dereng bû, dişibiya dema borî, rêwiya bilingekî. Herta Muller koçê marûzî germa gotinê dike, koç di dojeha gotinan de dihele, şewqa gotinan çavan diqemişîne, perdeya tariyê dikişe ser şewqê û koç wek rojeke piçûk dibiriqe li wê li bêwelatiya metnê. Paşê Îrene dît nasên wê bajarê lê dijîn li pişta xwe kirine, rêwiya bilingekî. Însan bajaran li pişta xwe dikin, bajar jî welatan. Hingî Marburg dûr bû, tenê navê wê mabû, navê di nexşeyê de ji Frankfurtê piçûktir bû. Bajar bi qasê nêwnûkên Îrene bû, rêwiya bilingekî. Îrene tevê bajarê xwe sirgûniye, êdî navê welatê wê welatê diye.
ولاتê dî li cihê xwe sirgûniye, îrene û bajarê xwe di sirgûniyê de li cihê xwe ne. Na, ne welê ye. Heşê min jî wek koçê tevlihev e niha, belkî jî her ta Muller wateya koçê serobino kiriye û perwatebûneke din lêbar kiriye. Ya na, çima di edebiyata wê de koç bi qasê jiyanê sax e û di edebiyata Mehmed Uzun de koç bi qasê mirinê bê liv û lebat e. Ji kerema xwe re bêje Martin Muller çima koç di edebiyata te de grotesk e û di edebiyata Mehmed Uzun de tragedya. Dilopa dawiya bîrayê ji qedehê diniqite ser lêvên hertayê. Çavên min bûn du berdûşên serxweş li kolanên Birêmenê.